Rojavayê Kurdistanê devereke xwedanxakeke pîroz e û navdare bi guncaûbûna xwe ji bo çandiniyê lê di salên kobaran kêm dibare, pêwistiya cotkaran bi sûtemeniyê heye dazeviyên wan berhemê xwe bide. Lê rêveberiya PYD-ya ferzkirî nikarîbû pêwistiya wê deverê ji sûtemeniyê dabîn bike û ji ber wê yekê ew beşê giring ji dabînkirina jiyana rojane ya welatiyên wê deverê paş ketiye û berfirehiyên çandiniyê sal bi sal kêmtir dibin. Cotkarên gundewarê bajarê Amûdê gazinan ji kêmbûna sotemeniya curê, gazwayîl, anko mazotê ya ku ji aliyê şaredariya desthilata ferzkirî ya PYD dikin ku wê yekê ew neçar kirine berfirehiyên zeviyên xwe yên çandiniya ku pêwistiya wê bi avdanê heye kêm bikin. Mazota gotê belavkirin pir kêm e. Têra çandiniya me nake. Ji bo yek donim tenê 25 litran didin. Got pêwistiya werzê çandinê bicî nake. Em naçar dibin rojana tenê 5 doniman av bidin. Ji wê yekê bêtir bi destê me nakeve. Cotiyar ne tenê gazinê ji kêmbûna sûtemeniyê dikin lê her wiha dibêjin ku curê mazota ku li ser wan tê dabeşkirin pir xirab e û alavên wan têk dide. Sala borî me 205 dûnem çandibûn. Lê îsal mazot nîne. Me tenê 105 dûnem ji zeviyên xwe çandine. Ji ber nebûna mazotê em carekê av didin û cara duam em radwestin. Ev mazota ku didin me wek ji corekî pir xerab e. Weke madaya şehmê ye. Nîvê rojê derbas dibe ta em karibin jeneratorên xwe bidin kar. Di serdema rêveberiya PYD de li Rojavayê Kurdistanê karê cotkariyê wekû hemû karên dî paş ketiye û cotiyarên deverê ku ew dever bi temamî ji bo dabînkirina jiyana xwe ya rojane pêwistiya wan bi berhemên keştûkal heye, gazina dikin ji nebûna sotemeniya pêwîst ji bo rêveçûna prosa çandiniyê. Lê rêveberiya PYD nikarîbû ta astê pêwîst bi cotiyaran re alîkar be. Şêrîn Kîlo Ark.